Piştî buhareke xweş û rind bi hemî rengên şînkahî koça xwe bar kir, ji rengê zer pêva nema li ser wê zemînê. Ev nîşan dide ku bû dema çinîna zad. Ji pirbûna barana îsal berhemên cûreyên dexlê ji yên salên borî bêtir a. Lê ji destpêka sala çendiniyê ve gelek pirsgirêk li pêşiya cotyaran rû dan, ta gihiştina qonaxa çinînê jî. Wek bihabûna tûran û kêmbûn û bilindbûna nerxê rojên karker û barvana, wisa jî bilindbûna rêjeya çînekan ji berhemên ku werine çinîn. Mutxa me de gelek cotara berê xwe da Kizberayê ji ber tekalîfê hindik bûn semad ew jêr nedivîbû. Genim gelek semad jêr divê semad nebû û hebane jî biha bû. Ya duwê ket niha demê çinînê hat. Çinîn jî derasa gelekî bihana biha dişinin û ya duwê çiwal jî bihana û vê te yanî xirîn heta hatin û dawî de cotarê heta zadê xwe bişinê jî nizanê bi ku ve bibê. Yanî zanî ku dê bifiroşê bi çiqayî bifiroşê. Li gorî karkerên ku bi çînekan re dixebitin, piraniya xakên çendiniyê ku rûbera wê digihêja 80 sedî kizbera hatiye çendin û berhema wê di vê salê de gelek baş a. Her wiha berhemên genim û ceh ji yên salên borî çêtir a. Ferqiya îsal li par gelek e. Yanî em çinî me kizbera çinî çewalê kizbera ya heta tonek û 400 kîlî û genim jî li vir ew jî dolmê xwe dike 3.5 bi 2.5 sê don davê xwe dike. Pirsgirêka herî mezin ku îro rû dide firotina vî berhemiya, nemaze kemûn û kizbera, yên ku berê bi şîweyek azad dihatine firotin. Bazirganê wê ji dervî parêzgeha Hesekê bûn. Lê ji ber nîrên dijwar yên çin û hatinê metirsî heye ku ev berhem bi lez newê firotin. Bazirgan ji va parêzgehê yanî Sûrî weka Helebê, Idlib dihatin û dikirîn. Îsal ti meselen ti derfet xuya nakin. A fela hemû bi hêvî ne û bazarek hebe ev berhem lê were serfkirin û firotin. Di dawiya her saleke çendiniyê hikûmeta Sûrî nerxê berheman destnîşan dike. Di vê salê de hikûmetê 61 lêreyê Sûrî ji her kîloyek genim û 48 lêreyê Sûrî ji kîloya ceh re daniya. Aliyên berpirsiyar bi biryarek fermî nerxê cûreyên dexlê vê salê destnîşan kirin. Lê ta niha ti navend ji bo wergirtin û kirîna dexlê nehatine terxankirin. Gulaliyanî Orient News, Girkê Legê.